Em ê berê xwe bidin Amûdê jî li wê derê Bêrîvan li gel me amade ye. Bêrîvan dema te jî baş be, dixwazin ji cem te jî nas bikim bê peyamên şêniyên bajarê Amûdê çi ne. Di vê roja han de roja em bêjin bîranîna şehîdên meha Gulanê. Li wê derê atmosfer bi çi rengî ye û ew çi dibêjin? Belê Zozan, silav ji bo te û ji bo çi kesê ku anha di van kêliyan de li me temaşe dike, ji xwe di şexsê şehîd Heqî Qerar de em tevahî şehîdên meha Gulanê bîr tînin û bejna xwe li beramberî wan ditewînin. Ji xwe meha Gulanê meheke pîroz e li cem gelê Kurd ku taybet roja 18 Gulanê ev roja hanê li seranserê Rojavayê Kurdistanê bi merasîmeke girseyî ji aliyê malbatê şehîdan û Meclisa Malbatê Şehîdan ve tê pîrozkirin. Ji xwe îro gelek rêza çalakî bi vê boneyê hatin lidarxistin. Ji xwe li Dêrikê, Tirbespiyê, Girkêlegê ji xwe weke we atmosfera bajarê Qamişlo jî dît. Her wiha li bajarê Amûdê jî ji xwe anha di van kêliyan de ez li bajarê Amûdê amade me li vê derê. Çalakiyek ji bo salvegera şehîdên meha Gulanê her wiha salvegera şehadeta şehîd Heqî Qerar yê ku canê xwe feda kir ji bo oxira vê şoreşê û doza em bêjin Rojavayê Kurdistan û Kurdan jî ji xwe di nava çalakiyê de jî wê axaftin ji aliyê Meclisa Malbatên Şehîda ve were kirin her wiha Piştre êdî malbatên şehîdan wê berê xwe bidin gorên keç û xortên xwe wê li vê derê mûma vêxînin. Ji xwe niha di van kêliyan de malbat li vê derê kom dibin ji bo ku êdî werin beşdarî nava merasîmê bibin. Anha jî ez dixwazim peyamekê werbigirim. Peyama Meclisa Malbatê Şehîdan birêz bera serê we sax be. Em vê rojê li we pîroz dikin. Îro bi vê roja hanê hûn peyamin çawa didin? Ji xwe îro em wek Meclisa Malbatê Şehîd a bajarê Amûdê îro berxwedana berxwedana şehîdê 14 Tîrmehê em bi bîr tînin di şexsê heval Heqî Qerar de di 1977 de giya kerwanê şehîda di şexsê şehîd Heqî de Hemî şehîdê Hereka Azadiya Kurdistanê ser asta her çar perçeyê Kurdistanê em bejna xwe ditewînin em bera serê malbatê şehîda sax bi serê gelê me yê azadîxwaz sax bi serê Rêber Apo sax bi. Ji xwe îro li bajarê Amûdê em salvegera şehîdê 14 Tîrmehê û kerwanek ji şehîdê Rojavayê Kurdistanê Ê li cihê cuda de şehîd ketine em bîr tînin bi di vê roja pîroz de ji xwe di sala 1977 de bi şehadeta fermandar û qehremanê mezin Heqî Qerar de meşa azadiya Kurdê azad dest pê kir ji Bakurê Kurdistanê îro li her çar perçeyê Kurdistanê bela bûyî. Em jî wek malbatê şehîda soz didin heval şehîdê 14 Tîrmehê û hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê em ê şopdarî xeta van şehîda ba heta xewn û xiyalê van şehîda pêk bê. Kurdistanek azad, Kurdekî azad li ser axa xwe karibe bi azadî jiyan bike. Ji xwe birêz me got jî, me got bi hezaran keç û xortên me, şervanên me canê xwe feda kirin di oxira vê şoreşê de. Yek ji wê em bêjin têkoşîna ku hate kirin jî di nava van salan de şoreşa ziman bû lê îro em dibînin jî ji aliyê hikûmeta demikî ve em bêjin dixwazin zimanê me înkar bikin. Wekî Meclisa Malbatê Şehîdan ji bo sozê we bi şehîdê werin xwedî li ked û em bêjin keda wan derkevin têkoşîna ku kirine sozê we ji bo wan çi ne û têkoşînekî çawa bikin ji bo zimanê xwe û mafê xwe bi destê xwe bistînin. Ji xwe bi qehremaniya van şehîda ki îro giyane vê qonaxa wek îro ji xwe nasnama gelê Kurd asasî zimanê Kurd e tekoşîna me ji bo zimanê me ye ji ber ziman nasnama gelê Kurd e. Ji ber vê yekê jî pîlanên pir qirêj hene ku îro hikûmeta demkî îro li Sûriyê zimanê Kurdî qebûl nake. Ev jî dikeve beşekî ji pîlanê navnetewî li ser gelê Kurd inkara wî tê meşandin. Em jî wek malbatê şehîda sozdarî xeta şehîdan e heta xewn û xiyalê van şehîdan zimanê Kurdî be, çanda Kurd be, nasnama gelê Kurd be, azadiya gelê Kurd be. Li ser axa Kurdistanê bi azadî jiyan bike, em ê vê xetê bişopînin heya xewn û xiyalê van şehîdan pêk bê. Gelek spas bona te û peyama te. Spas siwar. Belê Zozan ji xwe bi vî awayî bi gel hevkarê min jî ji wer bide xuyakirin ji xwe anha li vê derê malbatê şehîdan kom bûne ji bo ku êdî di saet heftan de çalakiya bîranînê were destpêkirin ji xwe weke hûn jî di dîmen de dibînin wêneyên şehîdên Em bêjin yê ku canê xwe di nava vê şorişê de feda kirine, her wiha wêneyê şehîd Heqî Qerar û rêhevalê wî li vê derê danîne. Ji xwe weke hûn jî di dîmen de dibînin, ev jî dîmenên rasterast in me xwest em bi we û temaşevanan re parve bikin, taybet li goristana Şehîd Simeîl ya bajarê Amûdê. Ji xwe zozan em dikarin atmosfera çalakiya bîranînê an jî merasîma bîranînê ya bajarê Amûdê ji we temaşevanan re bi vî awayî bidin xuyakirin. Ji xwe saet heftan de êdî. Wê li vê derê çalakî were lidarxistin her wiha wê mûm li ser gorê şehîdan werin vêxistin ji aliyê malbatê şehîdan ve. Gelek spas ji bo we. Em bêjin Cîhan Roj û Bêrîvan Qasim hûn ji bajarên Qamişlo û Amûdê li gel me amade bû we atmosfêra dawî a çalakiya bîranînên şehîda meha Gulanê we bi me re parve kir. Gelek spas ji bo beşdarbûna we.